Dê dê malê. Dibêjin ma ne filan kes gelek û gelekî dinya dîtiye. Hîn çend gel vê axifnê ne. Min barî gelek vê axifnê heye. Axifne gelek gelek ya ciwan e. Çunke ew ê dinyayê digerin û dizanin û dibînin, bînin ka xelkê çawa ye. Dibînin ka xelk ev rike çawa jîn, ev civakê tenê, ev civakê ji me dîr çawa jiyana xwe dibene serî. Em wekû stafê li dûra evrokê jiyan di çendîn sîzina de me bi hevet diyar kir ka Ewropa jiyana wê ya çawa ye. Me behsî xirabî û başiyê wê xira kirin. Nabît mirov bextê xwe jî xirab biket bêjîtin wela Ewropa hemî hemîya nexweş e. Di mirov hemî tişta têkel ket. Dê rastiya jî bêjît û dê xirabiya jî bêjît. Bername li dûra we ji wan programa bitin ku dema em pêngavekê dihavînin da ku ew rike bînerê Kurdistan 24 ji me razî bîtin û jiyana rast û dirist ya Ewropa nîşa hewe bidin da em bizanin ew dengê diholê ne wekî berê maye ez qurban yê nexweş bû yê nexweş bûy. Em dê hindek cudahiya bo ewe diyar kîn. Cudahiyê me dê çi bin? Bo nimûne, me babetek di xeleka me ya vî sêzîniya nû de hilbijart. Em geriyayn, em geriyayn, em geriyayn, em wastiyayn. Me got em çi babet hilbijêrîn da ku bo bînera gelek û gelekî bi sanayî bîtin. Aha, nan, samonxane. Çeşmenî ne rojane nanî nexwin. Em diçine vê rê samonxanekê û hevalot me û stafê me li Kurdistanê diçine samonxanekê. Cudahiya wan tê diyarkein. Li vî bajêrî, bajarê Västerås li Swîdê, Ez gelek geriyam. Di çendîn bajêra de nanê me kurdan, ew nanê em rojane dixwin. Bi nimûne ku nekayê dibêjin samûnê hecerî. Me samûnxaneyek vêrê dît. Wekî vî karî kes nîne me nedît. Me biraderek dît kurd bû. Kêfa me gelek ya xweş bû. Me li dîwana wî di behsa gelek tişta kîn. Ez xwe fêrî hindê bûm hinde cerave tu tama bî. Mecbûr in em kurd jî neşin tama bîn. Em kurd Em merdîn ez qurban xwarin me dibûşin û berfireh Her çerdekê tu biçî lazim e tu yê qedirgir bî. Jiyan gelek ya bi zehmet ketî taybet li Ewropayê çunke nûke penaber gelek hatîne. Penaber herek wekî xwe kar diketin lê hinde tişt hene gelek gelek giring in. Bo nimûne li vê tu neşê reş kar bikî. Divêtin tu zikatê û zerîbê bidê. Eger te dît êkî reş ya kar kirî û polîsan hikmetê an daîra zikatê ya zerîbê ew girt xwedê ji estan dest qurban. Em dê beref êkî çîn ku ew şûlê nanî dikin ha firne nanê me kurda li vî bajîrî ez gelek geriyam min nedîtin dewrûberên vî bajîrî ku nanê na samonet hecerê samon lehem ecûna tişte bes eve ye hey dişine defî. Silav berêz kak Şaban. Çawanî başî? Çawa tu başî? Çawa pirê ve çi dev dinya ye? Xwedê dinya herekê dî zewqî rê ve çi. Tu dibînî, tu dibînî herekê bo xwe ye her hey dinyayê. Rakêşan e. Çi dibêjin dibêjin hey dinyayê tu bi kêrî kesê nayê. Gelek baş e kak Şaban. Ev bike me te dev te kak Şaban. Nanê Kurdî, nanê me Kurda kî heye li var em biçin seredana wan bikin, bizanin siarê çawa ne, bizanin şolê çawa ye. Li van bajêra dewrûberên me nebûn. Xwedê li vêrê nizam pa qedîma li vêrê ev dikan e. Belkî nizam şimêj e li vêrê bes eve sala ku sê çar heyve e li vêrê. Tu tu bi xudanê wê bike. Gelek gelek baş e. Şol çawa ye kak Şaban li Ewropa? Xwedê şol nika ne gelek baş e bes ha bi rê ve çit. Gelek baş e. Min pisyarek ya hey gelek ya giring e. Li vêrê jî ar û kareb û gaz û kayîn çi kar tên bi xwe giran bûyî ne çi lê hatine çawa ye? Berî nûke ar kêlo 5 korona bî, nûke 11 korona ne. Yani fîdo û koronayê zêdetir. Erê wallah. Û sera samona pa çi lê hatiye? Xwedê samona ma berî ez bên vêrê kabra her yekê bi 4 korona difirot, min zêde nekirine. Wî kêlo arî 5 dikirî. Dan 5 krona, 4 krona samun. Ez bi 11 krona dikirim, alî hema her dim 4 krona. Eger çi nebû nimûne nûke em da behsê dikin. Heker heker tu enekê şûl jî nabî dik car. Şûl nabin alemê jî rastî wez'ê alemê am ne baş e. Ber hindê yanî tu giran kî îcar nayên defte. Ooh samûn vêrê çend giran in. Yek samûna hecerî an ku ew samûna yê me em em rojane dixwînî vêrê êk êkî bi çar korona ye. Çend cure nanî çêdikin? Xwedê em hema hindek sawka çêdikîn. Wek nanê Iraqî dibêjinê samûnê hecerî. Sê koşe ye wisa çê em çêdikîn û ev ê grovir jî em çêdikîn wisa min dewir gelek bo met'ema dibin. Gelek baş e. Û şirînahî şirînahî tewe hîn vêrê çêdikîn an bo hewe tên? Şirînahî em vêrê jî çêdikîn û hindeka me hostayekî heye heger caran heye em dikirîn heke bêt vêrê çêdikin. Gelek gelek baş e. Û û rojên şûlî li vêrê çawa ne kak Şaban hîn çend saeta şûl dikin? Xwedê em em siharê saet heştê tên heta dibit heftê wisa. A yanî bo nimûne ne wekî Kurdistanê de samonxane hene 24 saetan vekirî ne. Ev ê nîne ew tişt. Na wala. Hema saet heştê em tên heta em nanê xwe hazir kîn teqrîben dehê deh û deh deqe di hazir e dibit. Piştî hingê hema dimînî ser firotinê heta xilas dibe careke dî çêkê. Dikarin tu wekî kê tewe ev ê şolê nanê dikin û şirînahiya kî qes tehwe dikin kî nevêtin tişta dikin? Axlebe lace in meselen ev dikana me hema axlebe Iraqî tên yanî hema rastî Kurd û Ereb û Siryan û yanî hema. Kiteka kêm Swîdî ez min fehmî fêrî beqlawê nebûye ne? Swîdî tên bes kêm. Meselen êk dê dibêje du samona yan pirteka beqlawê. Zêdetir. Ne kî me Kurda nîv kîlo kîlo nîne. Pêlo bo wan nîne. Gelek giring e em vî tiştî bizanîn. Min ay Swîdî ew tê hema teqrîben isbu'ê carekê tê nîv kîlo. Em Kurd merdîn. Nîne mêvanek bo te bê tu pirteka beqlayê bidaniye ber. Em ne elem Sê çar pênc ka denê ber hindî xwar bila hindê bixwe. Erê dê û nexweş em her bijî île dê xwî. Gelek baş e. Piştî Kurdên me yên Rojava hatîn, piştî gelek xelk ji derveyê welat tên te nava Kurdistanê de dijîn, zehter me ya dîtî. Bes ev e wekî wekî çi yanî giya ye ev xwe? Xwedê nizam zehter çi ye wekî tiştekî wekî maşan e, nîskan e, nizam çi ye tiştekî wisa ne. Û kuncî nav dane wê tenê. Kuncî jî nav daye. Wey maşallah wey maşallah. Ez min kuncî me dikirî nav dan xwe nav dina zehterê danînin. Gelek gelek baş e. Nanê me hemî gava germ e. Hê nanê rojane her saet germ çêdikin yan jî rojê du cara sê cara? Her saet roj ser tesrîfat e roja hey êkşemba şembiya cuma em sê ca çar cara çêdikin. Rojê adî jî du cara cara dibe sê cara. Evrûke em wekû stafê li dûr hewa mecbûr în rastiyên jiyana Ewropa bi ew diyar bikin da ku ev keçi gencên me mala xwe xirab nekin û ji dayik û bavê xwe dîr nebin û bên qesta Ewropa bikin. Dengê diholê ma niştîriyê xweş e ez qurban. Ta berev Kurdistanê biçîn. Welat pay şirîn nîne ez qurban. Welatê me hemî tiştê tu bi tam in. Samûnxanek li wêrê me hilbijart. Xudanê bi me behsa samûnan kir ku ev yek ji samûnxanên gelek berniyas e li bajêrê Duhokê. Di behsa erzanî û giraniyê ketin. Her karmendek li ser wa bi çendê ye, samûn yek bi çendê ye. Zor spas bo te ku te em îro ke her bijartîn li programê li dûre we. Rêz û silav li Duhoka rengîn bo te wervînê be. Em 24 saeta firiniya vekiriye. Staf me hene li vê dike de şûl dikin. Her yek ji wan heşt saetî şûl diketin. Yek çêkirina hevêrî du ne wekî dî li ber dezgehê sê staf in. Kirêkarê me pêk hatîne teqrîben 18 kirêkara şûl tê de dikin. Heft şiwana çêkirina samona û avana ê dîtir jî ê di paqijiyê ne û ber dezgehê firotina samonan. Kirêkar dîf karê wî dimênîtin. Ê dimênîtin yê çêkirina Samonê dimênîtin hostayê ego em bêjin şêf ya mî wî 45 hezara û 40 hezara ser me dirastê. Kirêkar adî jî ji 25 hezara û ser daye. Dîf herekî dîf sinfê karê wî dimênîtin. Firotina samone me çend corekê tên. Me tên du samone ribekê ne. Me tên samone ribeke hey ya hey 500 hey û ya hey hezara jî ya hey. Heke hat projek ji welatê Ewropa bi me hat ez neyê amade me. Ji ber çend egereka egerê tu jî ew in li vê dirke demek mirov kar dikete nazarê ve zêdetir ji dahatê mirovî bo wî welatî çêtin. Li vê dirke ne li vê dirke ez pê xweş im yanî ew zarîba ez li vê dirke deme welatê xwe welatê min e miletê min e û min pê xweş e ez wî zarîbê bidem. Li vê dirke çend saeteke di karê ne li vê dirke 24 saetan vekirî ne bo me xweştir e û bo em li vê dirke pê mirtahtirîn û vî karî de. Ez li vê derê ostamê, heger Ewropa jî dewam bike ez narêm. Vê derê Kurdistan bajarê me ye, hez dikim kar bo miletê xwe bikim û vê derê ji Ewropa bo me xweştir e. Heqet yanî her ku bêjin ji derve navî li vê dirke yanî her kareke mirov yê baş biketin bo nav miletê xwe de baş biketin çêtir e mirov li welatekê dîtir pêş bêxîtin. Nav miletê xwe de mirov karê pêşkeftîtir û tazetir em pêdivî pêşkeftinê ne miletê me nike. Xelkê Duhokê teqrîben daîmî têtin. Ji 12 şevê heta sê şevê çarê şevê tên. Wek dijî me çend îştîrakek hene yê otel û motela û proja û evana nanê wan em berhev dikin bo virê dikin. Babetê me da ku xweştir û tamtir bikevîtin, em dê seredana xêzanekê keyn. Bi me behsî hilbijartina çawaniya jiyana zarokên xwe bikin. Xêzan li vêrê digel zarokên xwe çawa jiyana xwe dibene serî. Gelek car em hewl didin ku em stafê bernameyê li dûr ew e. Qesta hindek malên me Kurda bikîn, bibînîn zarokê tu wa çawa mezin dibin. Jiyana vêrê çenda bi zehmet e û çenda bi sanahî ye bi wan e. Xêzaneke ciwan me dît, keyfa me gelek pê hat. Kurdistan 24 ew rike bi rêka televîzyona xwe a ciwan çawa hemî gava em li malê dixelkî ne, me got mayka me jî bila bi rike biçite maleka Kurdan ve. Ya Allah ya Allah ya Allah ya selam aleykum ya selam aleykum ya selam aleykum. Xêr silam ser çavê te gelek xêr hatî. Ya ser çavê. Di televizyona de gelek cara maş memnû in qedexe ne bes em neşîna xwe. Ya me krame ye. Ya krame ev e? Çi bizinevê ev e krame? Bizinevê krame. Bes Krame gadî ez bû krame gadî ya Allah ya Xwedê ya Xwedê. Bavê Mihemedî gelekî mirov şirîn e ez ji bîr nekin kevin da tu li vê bajarê. Erê wala ve 23 sal e teqrîben. 23 sal. 23 sal e. Gelekî emrekî rast. Xwedê erê wala. Û zarok hemî li varan e. Hemî li varan. Ya Allah ya Xwedê. Erê wala kerem ke. Sihet çi hate Xwedê. Mirov varan ne sax bît yan ne? Mirov varan ne sax bît babê. Babê me selam aleykum. Eve lo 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 heve. Eve lo lo. Selam aleykum. Çawan. Eve kamêran e. Mihemed eve kî ye? Bilind e. Bilind? Xwedê baboyê bilind e eve. Eve ji diliyê bilind e ve. Maşallah çawan baş in. Çawan deyka Mihemedî. Selamet inşallah. Mehmet çawan dilê me. Çawan dotmamê. Hîn çawan baş in. Siheta we çawa? Hîn ema eve ne mala we xir eve ne. Na xwedê kiçê me Çûne ser rizqê xwe. Ya. Def tu zan be xweş xweşka wan ya li wêrê. Erê. Bija çûn serûberê tu çê bikin ê bikin texîr bûn erê. Erê bi serekî boç em Kurd gelek hez kin ber dergehî baxivîn. Ê tu zan ew. Wextê çîn jî em taxivîn wextê em tên jî em taxivîn. Ne siheta we çawa ye? Li mal hemî me kurdî ye. Tiştekî dî em çi zimanî dî naxivîn ji kurdî zêdetir. Û tu nahêlî jî. Û nahêlim jî. Ey mala. Çiko zimanê min ew e. Xwe ez gorî tu yê kurdperwer î. Wekî dî jî li şolî wextê li çine şolî ew bi xwe bi swêdî taxivin me şoleş wan nîne. Bo nimûne li vê rênde ka zarokek du zarokê te hîn gelek ya bi zehmet e. Yanî heta mirov şêt perwerde bike û mesuliyet e na. Gelek û gelek. Ji bilî mesuliyet mesref e jî ez gorî. Erê bi xwedê ew jî weye. Te çend zarok hene û mezinkirina van zarokan li Ewropa ya bi sanahî bû ya bi zehmet bû? Bi xwedê wextê min înayî nevêre biçikê min teqrîben êk yanî yê biçik deh 12 salî bû. Yê dîtirî jî heta hevdeh 15 16 bûn. Erê wala min pênc zarokê te hene. Sê kur in û du keç li vê re. Û li vê re het mezin bûn. Elhemdulillah jî heta vê gavê jî çi muşkile çi ew dîtirê bû me rû nedayne. Gelek baş e. Yanî ma deyko baba çi divêt ez gorî? Wellahî deyko baba bes ev e divêtin. Çi digotin deyka Mihemedî eyalê Salih? Ez înşallah eyalê Salih dî fev bikevî. Yanî rastî me çi acizî pa ve nedîtiye. Gelek gudar bûn, baş bûn. Ev barê barê deyke pitiriyê giran e li Ewropa. Ev bi Xwedê ez hevala we xirab bûm. Yanî li gel wa bûm. Hemî gava kontakta wa dikir, hin kî re ne, kî vedên, çi dikin, çi nakin. Rastî bes. Mirov bêhna wan jî teng neke. Ne ne bêhna wan teng nekir bes yanî ew bi xwe jî yanî harîkar bûn gel min û. Hînê dibîne babo bapîr û pîr pîr. Yê dibîne bapîr jî. Erê wella. Weha ye weha maşallah. Bes ew e. Şev dehê tu kî wê. Memnûn spas. Kurd me vêrê baş in pêk dikin. Gelek û gelek. Vêre nizanim wekî heça ku Kurdistaneka biçûk. Çend teqrîben çend xêzan Kurda li vir hene. Yanî bi rastî tu bartiyê ez li vî bajariyê ve dibîte mehek ez mihtacî Swîdî nebûme bax bim. Na na mihtacî nabî. Yanî li vê re ji Mizûriya bigire, Berwariya bigire, Doskiya bigire, Akreya bigire, Xelkê Hewlêr û xelkê Hewlêr û Silêmaniyê, xelkê Kurdistana Îranê, yê Tirka, yê Sûriyê hemî li gelek in. Û em hemî jî teqrîben ê ku dût niyasîn. Ê ku dût niyasîn yani silava gelê ku dû. Gelek û gelek. Nîne be ey filan eşîret e yan filan gund e yan badînî ye yan soranî ye ev tişte li vêrê nîne. Ne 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 ne. Yani min gelek hevalê te heyîn gelek babê Mihemedê te heyîn em çîne defê ku dû Gelek çîna dawata yanî. Maşallah dal tu divêrî jî gotî dal tu divêrî jî wekî di Kurdistanê ne qaçe jî jî dibî. Erê xwedê xoştirin jî yeke ey dîne bitin. Serê serê bîka modela serê bîka maye ez gorî ew bilçine serê bîkê min girtî 500 kron çend divêrê xelatekî. Erê wala xwêre jî ya hey. Vêrî serê bîka heye. Erê wala çawa. Vêrê çend din ez gorî min girtî. Wala heve axir dawat em çûn me 2000 dan. Erê bi xwedê. Dravim jineka dîne baba vê 2000 birî. E. Xwedê hevalê Nûrî ye nîzîk e gelek. Vêca min mecbûr e. Yanî ew eyb e yanî. Xelkê şeqla we jî bû. Dê kerem ke. Ez gurî ji nabîne ji nabîne we de 300 malit Kurdayê li vêrê. Eke herêkê 2000 Kurd nabîne ez qurban ema ve de bi xwe şqeka la pê kirin. Wala ya wasa ye. Erê xwedê. Gelek baş e. Te bi xwe çend sala li vêrê kar kiriye? Tu şa kar tî min kê jî? Xwedê min kar nekiriye heta vê gavê jî. Geleka bi zehmet ketî. Nuke Ewropa çi lê hatiye? Nuke Swîd çi lê hatiye defte? Swîda nuke û berî 23 sala wekî êke ya ne bext rast bêje. Sed sedeyê hatiye guhartin. Ez di wê barê de me. Vê gavê xelkê me yê çawa berî ki me hîviya me ew bû em çîne Ewropa. Vê gavê Xelkê me yê Kurdistanê hemiyê tevkîra wan ew e dê çawa vegerine Kurdistanê. Ew ê li vêrê dijîn. Ew ê li vêrê, erê wallah. Wa li Berlînê biçin. Çend xweş e. Zanî em ê welê hatîn. Ne em şên pêlîn ne em şên wêrê pêlîn. Yanî em ê wekî însanekê berze bû. Xwedê em guhişîn hende cara zira xwe ya Rabbî em çi dikîn vêrê. Me jî li vêre hemî şûl dikin û yanî ew dî xwe esasê xwe li vêre dane. Çirê xerîb bin gelek Kurdistanê? Xwedê bi min heş Kurdistanê xerîb. Gelek gundê hewe kîş kem girtîn, kîş bajêrî mezin. Xwedê em xelkê êsivnê ne. Bes sebra war. Bes hemî gava ewa me ya Duhok e. Yanî me heme divê Duhok. Erê walla. Mam û awêt mezin xerîb. Ew hemî li wêrê. Silav û rêz bawe xira. Erê walla em dirabîn çayekê vexwîn niza çi neda me heta nûke. Kurdistan Deşt û şaxên te rengîn in Baxên gulan, baxên gulan. Me got ez qurban va çi neda me derket baş ba ne ne camêrat merdin merdin. Bavê Mihemed got nevê serê qurnetê. Rexê ensivnê wed bijne ensivnê. Ene çima serê qurnetê rînim. Dikirim ki. Serê qurnetê. Çawa? Heta nikê nizanim qurnet çi ye. Qurnet zaviye. Aha. Ev zaviye ye. Ev zaviye ye. Serê qurnetê. Qurnetê îca pa cihê xweş e. Û tiştê baş hatine ber. Tiştê baş jî hemî tiştê te ber ew. Erê walla. Me behsî me me kurda dikir. Em kurd gelek qedirgirîn. Walla ekîd we ye. Min got te ji xwe danê şîrînahiyekê li vêrê min gotî bi swîdî wextê beqlawa dikirin çend dikirin gotî pirtêkê dikirin. E nî nezedir ma ew ê neferek in. Erê dê. Neferek e du e. Û pir pirte. Pir pirte. Xiyara û va tişta jî wisa dibene. Walla hemî tiştî xwe pîvazê êkê dibin. Şimtî pîçekê wisa diqet kin têra xwe. E kîzêkî. Dikan jî kîzêkî difiroşît. Aha, erê. Min çi carek ne dê şitî dirist birî. Hemiya nîvê birî. Bes kurd nebin. Te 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 şitî kamilî nan nîvê. Yê kamil e. Ya ya. Erê wala. Ez şikat be mî nîviya. Ne bo. Nîvê dî nîşan me bide nevê sela çi das gorî. Da bizanî hîn kurd in. Bijî. Bica şitî bizanin ne. Gelek baş e. Bes vêrê dikan çend tişt giran bûyî vê dimayekê de Îka Mihemedê. Gelek gelek tiştê giran bê rastî. Hemî tişt yanî tiştê xwarinê yê cilik tişt hemî hemî. Xwe dixtor û tişt û ew erd û çi ye hemî hemî giran bî. Bila hindî giran bît Kurdistan be dilê me şirîntir lê tê. Xwedê şirîntir lê tê. Erê walla ma min gote te yanî di wextî de geleka erzanî bû. Vê gavê Kurdistan berî xweşî ye vêre berîf nexweşî ye. Ekonomiya vêre gelek ya ewdî bûy ya aloz bûy. Û tu zanî şerê ew dîtirê û Ukrayna û nizanim kîrê tu zanim. Hemî tişt ê tatîne serê. Tek şêla, tek şêla, tek şêla. Dayika Mehmedê eve te çikî nez gurî eve. Kadê xurmê babo, kadê xurmê nem dê kadê xurmê û dil siwît xwîn. Oh Xwedê ava ke. Hilbijartina jiyana Ewropa û Kurdistanê ne destê min de ye. Hîn telbijêrin, hîn keyfa xwe ne ez qurban. Bes her berek cihê xwe yê bi qedir e. Bername bi dimayî kat em çi bikîn bo hewe her kêm e bînerê me gelek hêja ye.